Ev demeke bi hezarên hektaran ji dexil û danên cotiyarên Kurdan li Kurdistana Sûriyê dişewite û bê ku çi rêge û çareseriyekî jê re were dîtin. Malpera Partiya Dîmokrata Kurdistana Sûriyê vê derbarê de nerînên çend rewşenbîr û çalakvanên belav kiriye. Çalakvanê siyasî Ebdilezîz Qasim wiha vê derbarê de dibêje berî ku lîkolîn li ser sedemên karîseta aborî û wêrankirina jîngehê di encama şewata zeviyên û cotiyarên Kurdan ji Efrînê bigire heta navçeya dawîn ya Rojhilata Kurdistana Sûriyê li bajarê Dêrikê. Bêguman hinek alî, dijber û dijmin hene. Pişt vê kiryarê ne û nexwasim rejima Sûriyê û rêxistinên terorîstî û di vê peyedê êdî bizane bi tena xwe nikare rêveberiya navçeyê bike bê bejdarbûna Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê û partiyên Kurdî di rêveberiya Kurdistana Sûriyê de û tenê opozisyonên wê yên leşkerî ji Kurdan re karîsat û nihamet anîne û Herêma Kurdistana Sûriyê ji xelkê wê vala dike û di cihê wan de bi hezaran Ereb ji Reqa û Dêrazorê bi cih kirine. Ji aliyê xwe ve mafnasê Kurd Mihemed Ebdê wiha basa vê mijarê kir. Dibe ku em hemî bizanin gelek sedem hene pişt vê şewatê hene û girîngtirîn arman jê ew e ku armanca jêrzemîna aboriya Kurdistana Sûriyê. Her wiha ji bo îradeya vî miletî tune nebike bi hemî rengî. Ji xwe miletê Kurd bi dirêjahiya dîrokê rastî gelek nexweşiyê û êş û azarê hatiye û piştî şoreşa Sûriyê jî êdî koçber û derbederiya neçarî û guhertina dîmografî para Kurdistana Sûriyê û dijminên Kurdan bi hemî rengî dixwazin îradeya miletê Kurd bişkînin. Ebdê her wiha got em nikarin berpirsiyatiyê bikin stoyê aliyekî de. Lê berpirsiyatiya mezin ya hevpeymaniya navdewletî ye ji ber ku ew berpirsiyar e di ber parastina Herêma Rojhilatê Çemê Firatê û beşek ji berpirsiyatiyê ji xwe di stoyê rêveberiya PYD de ye. Ji ber ew desthelata li navçeyê. Her wiha nivîskar İsa Mîranî di vê derbarê de da zanîn û got ew bawer e destê li pişt vê şewatê her ew deste ye ku bi xwîna sivîlan sor bûye û xwediyên felsefeya her tişt bila her ducihî û xwedana felsefeya yek rengî û her ev dirêjahiya tiştên ku li Şingalê û Kerkûkê û Efrînê rodayîne û bi destê xwecihî têne kirin.